Ez Mariya Şingalî me, hevseroka Belediya Xanesorê me. Îro me dest bi hemla dara kiriye ji ber salvegera rizgarkirina Şingalê. Weke beledî û meclis û saziyê duê em vê hemlê rabûyne bi tajê re. Em dara çînin nêv gund û berê em dara çînin û bi taybetî em dara diwezînin li malbatê şehîda. Ew şehîdê dike ruh û canê xwe li ber rizgarkirina Şingal de dayîn. Îro me divê em dilê wan jî dilê malbatê wan jî em xweş bikin. Bi rastî naye ji bîrakirin em heta dinê wan însana ji bîra nakin ew ê dike ruhê xwe dayîn heta Şingal rizgar kirîn. Ji ber wê yekê jî em bijin Xwedê û Tawusî Melek hemûka birehimînê û em ê weke beledî û ser ruhê wan şehîda weke meclis û saziyê di rêveberiya xweser em îro vî şuxlî rabûyne û em ê heyateke nû her sar li vê rojê de em ê heyateke nû dine avakirin û em ê Şingal em ê şîn bikin bi keskatiyê û em ê bîtir heyatê û jiyanê me li Şingal de em ê karibin bidine avakirin. Îro yanzdemîn salvegera rizgarkirina Şingalê ye. Em ê rizgarkirina Şingalê li her malbateke şehîda, li her şehîdekî heke canê xwe dayî ser bostek axa erdê Şingalê em salvegera Şingalê li wan pîrozî dikin. Em salvegera Şingalê li wan şervana pîrozî dikin ê heke bi saya wan îro yê rehet em karibin li Şingalê de heyata xwe bi rêve bibin. Ser wiya sazî me jî weke Tevgera Azadiya Jinê nêzdî ta jî weke meclis em jî bi belediyê re bûyne harîkar heke em dare biçînin li ber rê wan û alî tirê jî em dare bidine malên şehîda. Ji ber wê yekê îro min li vê derê dihazir in û dubare dîsan kide salvegera fermanê ya rizgarkirinê. Ez li hemû Êzidiya pîrozî dikim, li serokatê pîrozî dikim. Em bijin mesela çandina van dara heke me niha çandî Ji ber da weke keskayê di Şingalê de hebe. Şingal weke em bijîn spehîtir bête xweyakirin. Ji ber wê yekê jî rojeke wisa de û li her minasibeke me de em dara çînin û keskatiyê da minteqa me jî bijî wî weke xweya bike û spehî bê û dubare dîsanekê de em rizgarkirina Şingalê li her êzidiyekî, li her şingaliyekî, her şervanekî, her însanekî ke ser rêya xeta azadiyê meşiyayî, her însanekî ku ku canê xwe kiriye qurbanî vê axê, em ê salvegera rizgarkirina Şingalê li hemû cîhanê pîrozî dikin û li hemû şervana û li gelê xwe jî. Di serî dest xêr hatina we dikim. Îro em li vê derê hadir bûne ji ber ke sal 11 sal li ser salvegera rizgarkirina Şingalê re derbas bû. Îro em em hatine dara biçînin. Ji ber bi rastî rojeke gelekê xweş bû heke wê rojê me karî em bi xwe xwe Şingal xelas bikin, Şingal rizgar bikin. Ev sal 11 sal li ser salvegera a Şingalê re derbas bûn. Em her sal dara çînin û em her sal dara diwezînin jî. Ji ber ku dar gelekê yanî tiştekî xweş e, gelekê tiştekî ew e ji me re ke em karibin dîsa Şingal vegêrînin û em karibin ji berê xweştir jî bikin. Em her sal dara li ber şar'a jî diçînin û em her sal dara li mala jî diwezînin. Ez bêjim meselen hedefeke wan însana hebû ke Şingalê tune bikin û Şingalê xera bikin ji yekserî û Êzîdî bibine tune. Lê belê ev keda wan şehîd e ke wan şehîdê canê xwe gorî Şingalê kirîn. Îro ev dar têne çandin da em wan şehîda hemû hem her Êzidiyekî û her Şingaliyekî li hesam bike wan xwîna wan şehîda îro Şingal hatiye rizgarkirin û îro em karin rehet rehet li Şingalê de çin û bên û îro karin rehet serê xwe li Şingalê de deynin. Em van dara ji ber wê jî çînin da kata wan şehîda neyte ji bîr kirin. Em gelek sipasdarê Serok Apo ne heka. Bi rastî jî wî wî ev rê nîşan me da û wî kir meselen em bêne azadkirin wî yanî em helimandine ke wê em bîjin Em bi xwe xwe ber xwe bisekinin û em bi xwe xwe Şingalê rizgar bikin û em li bin destê çi însana de nemînin gelek sipasdarê di wî ne û em gelek sipasdarê ê di wan şehîdayî ne heke canê xwe gorî Şingalê kirin û xwîna xwe li bada me re riştin em jî îro dibîjin em xwîna wan li erdê nahêlin û em ê hetanekî î dinyayê jî heta em heyne jî em ê li dû şopa wan şehîdê xwe bin û em ê her sal dara çênin jî da keda wan neyte ji bîr kirin.